Belê temaşevanê hêja berkeftê ez Çiya Ciwan Gündüz. Îro jî em ser malpera kertantim.com re bajarê xwe dene nas kirin. Îro jî em bajara Culemêrgê geliyê Dêzê Dola Cehenemê Zozanê Balayê ne. Temaşevanê hêja me beyne hêja got em Zozanê Balayê ne belê vê rexekê gundiyet me vê Dêzê tene vê zomê xwe û heywanê xwe vê xwe dan dikin. Rexekê ve jî vê herêmê da giya dûn gelekî vê herêmê gelek ji va gundiya re tê kirin. Em jî hedef nav zoma wan e ka pisyara wek em vê jiyan ku derbas dibîr zehmetê vê çawanin rewşa wa çawa e kerem kin em çine dev wa. Selam aleyküm. Gelek sax bû min gelek sax bû. Eyvallah mama em şen te binastin. Kerem ki ez navim Murad Murat Akdoğan. Mama Murat. Ez jî şivanê me Evdilkerîm. Min gelek xêr hatin ser çav. Gelek spas. Mama Murat tu şey bû me vê jî ziyana vê ku derbas dibî zehmetê vê çawanin. Zehmeta vêrê ya me eva zoma me navê vêrê balaya zoma me balaya jî mintiqa jî li mêkê de zomeke meşhûr e. Wekî dî jiyana vêrê ser pazî ye. Yani milet hem heş paz xwedan girîne diye tu pazı xwedan et yani jiyana vêrê ser pazî ye. Zoma me jî gelek xweş e. Xwe heta pîte heta befrê tê zozda jê pazî jî xilas bî befra nû seriya kevin tê yani çera nû ye û cihê xweş e û befra xilas nabî tu hewayê xweş e yani jiyana me lê gelek xweş e yani em gelek memnûn in. Şey bû me bêjî giya dûn vê herêmê de gelekî meşhûr e vê gelek gelek cure xelk vê giya dûnê diket. Giya dûn kî sala tê de kirinê çend sal çend heyvat kirine. Giya dûnê jî ev bêje 20 roje dest pê kirî yê bo xwe biket yê xîret hebî giya dûnê dê şê diket xwe yê xîret nebît nawala dê bêt ev zer bû ev kulê hat ez vina dûrûm. Yani baş e jî giyayê vêrê yani vîtamînat giyayê vêrê da çi mintiqê çinîne yani giyayê me gelek meşhûr e. Bes yê bixwe biket ev jî hêdî dije ma ser xîreta millet hêdî gelek ken jî yani çoğunluğa millet ken jî Ndayî naken jî yani orta me herê wala. Xalê Murat taybetmendiya vê çi ye? Ya me ya vêrê yani birinci olarak Cilo Dağı ye. Cilo Dağı ne eve ye? Yani kefte pişt eve reş gol virexi Cilo Dağı meşhur e. Piştingî de binê de du gol hene. Gola biçûk li virexiye, gola mezin li virexiye. Yani cihê me va her sê tiştayî meşhûr e. Ev gola biçûk e ya dija mezin piştê jî Cilo Dağı ye. Ve çît heta ev bağlantıya çît bozul dağı çîte cehennemê û bağlantı gel wê ye. Piştî bağlantıya milê piştê sat ya sat gölleri kendine milê piştî. Dil veri ho ve cedi yerleşim denine zaten hemen hudud hemen hemen. Şimdi ev günde doğru mali hemen boşun bırakı yama sonar veriş. Meyve yerleşim alanı hatta kolu beyrak eder günd olarak yaşam denine bir ve sakin ya. Bas hatta veri gel hoş yani şükür belki ileride hatta verici ve bir evrici ve bunu gel hoş şey bit. De daha lavdı şey bit. Şey Xalê Murat em gelek spas dikin. Ev çadırın mena cihê me razanê ev çadırın me razanê ev mutfağı ev cihê penîr veri penîr çêkênê ev jî cînar der û cînar em hemê navê de nêzîka 20 mala vê mal olarak wê lêre. Hûn gelek xêr hatin ser cihê. Gelek sax bû spas eyvallah. Temaşevanê hêja geryana me Zozanê Vala berdewam e. Dayika pêro çi wiha bêjî jiyana vê Zozanê Valayê ku derbas dibît? Xwedê hema zozanên me em her têne zomê em pazı xwe dane dikin û em ê çine bêrê û em şîrê tînin çê dikin û penîrê difiroşin û giyay biçûkê dirûn û hema be. Dayika pêro xweşiya vê bo zayoka bo hewa çi wiha bêjî xweşiya vê gelek bo gelek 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 xweş e, hewakî xweş e, temîz e, î xweş e, em spiyatî dixwan, tiştê berê, rûnê pazı, şîrê, penîrê, em ê çine giya, gelek xweş e. Gelek sax bi dayika pîroz e. Piçek behsê berê bo me bike zomêt berê çawa bûn? Zomêt berê xweş bûn. Me hema derê xwe digirt em bi zarok ve pêk ve ta neyre. Vê gavê li televizyonê teyn ewadiyê teyn nayn. Êke berê nebî bête zomê kes hez zomê nake. Vi zamanî yewe ye. Yê bêt jî hema ya bi zorleme têt û bi dilnexweşî têt. Tu zanî? Hema ye ho ye. Dayê te jî berî niha got eyalê me hêdî mirovê televizyonê derketin, telefonê derketin hêdî mirov neşin nayêne zoma hez zoma nakin. Berê çawa bû? Berê me hema derê xwe digirt em pêk ve hatin. Bi zaroy ve pêk ve. Me du sê firên me eşkê dikan em çone bêrê dûr me îzad bir piştiyê dünya tînan parzin me tavê te pişta xwe vê gavê li xwe nagirin parzin bamne pişta xwe. Zanî dê ha şîrê ho dest xwe girin nîne. Me tavê te pişta xwe em çon me nan bo pala bir giya durî hema heye ho bo bir. Em gelek spas te dikin eyvallah. Temaşevanê hêja geryana me Zozanê Valayê berdewam e. Temaşevanê hêja niha jî em da faza dixwane. Ev faza havîna tene va va erda gundî vê bixwe pala digirin va giyayê bixwe wanê bo faza ta durin va ev pale ne bo faza giya durin. Ev faza ne havînê li va zoma bixwe digerin bixwe çerin pale jî dev giyayê durin. Zivistana jî hindî ev herême sar e çine gunda. Paleyê me yê gund tê bixwe giyayê durî bixwe giyayê dikêşte vê bo payîzê. Belê temaşevanê hêja bi rastî dîmahiyê me kire tarî me gel me zomê gel dayikê xwe axiftin me gel avê xwe axiftin seyrengeha me ya vê pir pir xweş derbas bû em vê gelek keyfxweş bûn malbatê wa malê wa vê herêmê em gelek keyfxweş bûn. Em çend dirêj ken ez çend biha bêjim şitin erdeke cinetê ye belê hema tirek qisek em şên bêjin vê hema cinnet em şin tam tire em vê qisê ve şên bêjin erdniger ya û avêt û malêt wa û zomêt wa û çaydan kêt wa yêt reş şîrêt wa xwedê pir xweş bû pir can bû vê di vê vîdeoyê jî em keştine dû mahiyê heta min vîdeoyekê bînin xêrê xweşî gelek spas.